Evro bi berhevbûna jimareka zor a berpirsên hikûmî û nînerê Wezîrê Xwendina Bilind û Vekolînên Zanistî û serok û endamên Civata Serokatiya Zankoya Duhok, xwendkarên gera 21ê ji derçûyên Serokatiya Zankoya Duhok li hola konferansan li Duhokê birêve çû ku pêkhatibûn ji Kulîja Pizîşkî, Çandin, Endazyarî, Fêrternerî, Perisyarî, Dermansazî, Didan, Herwesan Tenduristî. Li destpêkê wekû rêzgirtin li giyanê şehîdên Kurdistanê, pênc xulekan bi bêdengî man. Paşan guhdarîkirina çend ayetekên Qur'ana pîroz bi dengê xwendevanekî ve. Paşan serokê zankoyê peyvek pêşkêş kir û behs li kar û çalakiyên boriyên kertê xwendinê li zankoyê kir û zêdetir behs kir. Berêzan, evro zankoya Duhok gera 21 ji derçûyên helgirên bawernama bekeloriyosê pisporên zanistiyên cuda pêşkêşî civakê û dam û dezgehên ehlî û hikûmî welatî bi giştî dike. Helbet ev bo me xirvebûneka zanistiya giring e, çunkî zankoya Duhok pêngaveka diya zanistî berev pêş havêt. Zankoya Duhok berdewam in bo bilindkirina astê xwendinê û parastina astê zanistî her wisa. Zankoya Duhok berdewam kar ket ku pileya xwe ya zanistî parêzitin û çendîn program û planên taybet bo vê çendê encam dayne û ya berdewam e bo piştevaniya mamosta û vekolînan ku sala xwendinê 2015 û 2016 saleka pir bû ji destkeftên zanistî di vî biyavî de. Xwendkar jî behs li wê çendê kir ku fere hikûmet derfetên zêdetir bo kertê me bihavêjit û bi taybet bo damezrandinê ji ber ku niha me bawernamên xwe wergirtîne û dê berhevîn bo erkê xwe yê niştîmanî kar bikeyn. Destpêkê pîrozbahiya hemî xwebiyan dikem. Hêviya serkeftinê bo hemiya dixwazim. Hêvîdarim hemî bi zêtirîn dem bêne damezrandin û zor zor spasiya pêşmerge qahreman dikem. Ku li saya wan em şên xwendina xwe bi şêweyekê êmin û asayîş bixînin û temam bikin û her wisa ji dil spasiya daybavê xwe dikin, xêzana xwe dikin ku harîkar bûn gel me ta bişên xwendina xwe temam bikin. İnşallah, inşallah, inşallah me îrade hey em bi xwe bişên eger neyne damezrandin jî ji kertê taybet bi xwe helê dikarê bidûzinewe û bişên xizmeta welatê xwe bikin. Ya damezrandinê wekî vî wez'ê aborî nûke bi çek damezrandin bi zehmet ketiye. Belê em kar dikînin li kolîjê bi şêweyê xwe bexiş û her karek hebitin înşallah em ê kîn heta damezrandinê me çareseriya wê bêtin kirin. Dihête zanîn salane Zankoya Duhok rêjeyeke here mezin ya bawernamên cora û cor li dîv pisporiya xwendkaran pê didet. Lê her wekû diyar niha rêjeyeke here mezin dibe karin û piraniya wan hîç derfeteke karî ji layê hikûmetê bo nehatiye havêtin. Ji Duhokê bo Badînan Sad, Hatî Samî.